Piştî serdana wî ji Afrîka, mîrê Brîtanî Charles rêza xwe nîşan da ji bo leşkerên biyanî yên jiyana xwe ji bo Brîtanya ji dest dan. Wî li Abuja 2000 leşkerên Naycîrî yên jiyana xwe li demê her du şerên cîhanî ji dest dan bi bîr anîn. Niha Brîtanya leşkerên ji wan welatên ku berê di bin desthilatdariya wan de bû wê tevlî artêşa xwe bikin. Hikûmet dibêje divê temenê wan 18 salî wêvetir be. Ev biryar tê piştî qeyraneka wergirtina leşkerî. Xweyaya ew hejmara ku li ser rahatine pir nakin. Her boşayayê bikeve grûpê pêwîstiya me bi pirkirinek lezgîn heye û ev pirkirine pir caran ji aliyê Commonwealthê ve bi baştirîn rê tê çareserkirin. Berê diviyaba leşker bi kêmanî 5 sal li Brîtanya jiyaba. Li gor vê biryara nû, Brîtanya bi hêvî ye ku her sal nêzîkî 1350 leşkeran werbigire. Leşkerên Commonwealth li ser astek bilind dihên perwerdekirin. Ew tam bi kêrî van rolên taybet dihên yên ku gelek bi zehmet in. Lê dîsan tu mercên bihêz yên pirrengî bi dest dixî. Pirrengiyeka ku biryaran çêdike. Li gor nêrîna me ya bo cîhanê û li gor têgihiştina me ya kulturî. Tê zanîn ku ev leşkerên tevlî artêşa Brîtanî dibin, wê bibin welatiyên Brîtanya piştî 5 salan ji xizmeta wan. Hugh Milroy birêveberê Veterans Aid piştgiriya bi dehan leşkeran kiriye ku dixwazin bibin welatiyên Brîtanya. Li gor sîstema kevin û ez bi hêvî me ku eva niha hatiye hilbijartin, destê te nedigihîşt çi sûdeyê û mafê te kar nebû. Bo salên dirêj me nehiştiye xelk birçî bimîne. Wezareta Berevaniyê ya Brîtanya ji dengê Amerîka re da zanîn ku tevî vê biryara nû egerên welatîbûna Brîtanya dê neguherin. Şîreta min li her kesê ku tevlî hêzên çekdar dibe ew e ku ev tiştê yekem e tu danûstandinê pê re dikî dema digihî vir. Ta dawiyê nemîne ji ber pêkanîna wê demeke dirêj dixwe. Di raporteka ku di sala 2017 de belav bû, hat dîtin ku hêzên Brîtanî berev qeyraneka wergirtina leşkerî diçûn. Gelek aliyan handana hikûmetê kirin ku leşkerên jin tevlî wan bibin. Hêviya Brîtanya ew e ku piştî vê biryarê ev qeyrane bi dawî bê û leşkerên têkel di nav artêşa wan de hebe.